Ev der li pîşesazîya Amedê fabrikayek mezin ya berhemanîna mobilyayên avahîsaziyê ye. Ji vê fabrikayê sala wext bi qebareya 10 milyon dolara Amerîkî ango bi 420 milyon lîreyê Tirkî mobilye hinardeyê Herêma Kurdistanê tê kirin. Xwediyê fabrikayê Medenî Dîlekê Amedî mehanet 4-5 caran ji bo danûstendinên bazirganiyê diçe Hewlêrê û tê. Lê ji ber nebûna geştên esmanî ya Amed û Hewlêrê ew zêdetirî 6 salin di hatin û çûnê de zehmetiyek mezin dikişîne û hedefa wî ya zêdekirina qebareya hinardeyê jî têkçin dixwe. Em bi çawa daran bi erebê daran rokî em heta êvaran bi zor xwe digînin wira. Roya du doya em îşê xwe dixedînin. Roya sêya dîsa em birê da têne. Roya çaran diwestin em nikarin werin îş. Roya pênca ji xwe em tên hefta qediya. İş qediya. Tenebine uçağı xisarek madiyek dedim me salê yani 200,000 dolar, 50,000 dolar ji bo firma mı? Zirar xuzar dibe. Nêzîkî 300 karsaz û pîşesaz û kompanyên geştiyariyên ji Amedê berdewam ji bo bazirganiyê hatin û çûna Herêma Kurdistanê dikin. Lê her hemû bi yektengî ji nebûna geştên Amed û Hewlêrê nîgeranin. Di navbera Amed û Hewlêrê de dawî geşta esmanî di hezirana 2019 de hatibû kirin. Ji ew çax ta roja îro vaye 6 sal û 4 mehin di rotaya esmanî ya Amed û Hewlêrê de yek balafirek nefiriye. Cîhana kar ya Herêmê û ya Amedê jî daxwaz dikin ku rojek berî rojekî dawî li wî hesretê bînin. Alîkarê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz di 16 Sibata 2024 da li Amedê gotibû dê di demek Kurd te geştên Amed û Hewlêrê dest pê bikin. Lê ji ev roj ta îro nêzîkî 2 salin çavên karsazên bajêr li benda bicîhanîna wî mizginiyê ne. Biz Irak ile ihracat rakamlarımızı 50 milyar dolarlardan bahsederken Em bi Iraqê re hesaba hinardekirine bi qebareya 5 milyar dolarê dikin. Lê saziya esmanî ya Tirkiye hesaba 5 dolaran dikew. Ziyana herî mezin jî ew dide vî karî. Îro sibê bazara Şam û Sûriyê jî ve bibin. Divê ji bo Şamê û Silêmaniyê û Erbîlê geştên esmanî li vê herêmê gavek berî gavekê dest pê bikin. Eger em naxwazin bazirganiya vê herêmê bikeve destê welatên biyanî, em ji bo saziya geştên esmanî ya Tirkiye û ji bo Türkiye bixwe jî tişta herî stratejîk li vê herêmê ji bo cîranên me yên li başûr destpêkirina geştên balafiran e. Güney komşularımıza yapılacak uçak seferleridir. Piştî demeke dirêj bi destpêkirina geştên Stenbol û Silêmaniyê pîşesaz û bazirganên Amedê jî bendewarin ku ew aqubet li serê geştên Amed û Hewlêrê jî be. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Amed.